Fermana li ser Şengalê bû mînakek ji demsalên êşên herî kûr. Gund bi gund, çiya bi çiya, kevir bi kevir bûn şahidê vê qirkirinê ku bi sedsala em tê de bijîn hate jiyîn. Di sibeha sisiyê Tebaxa 2014 DAIŞ'ê êrîş bir ser Şengalê. Ev êrîş destpêka cenosîdeke mezin li dijî civaka Êzidî nîşan da ku dê di dîrokê de wekî fermana 74an were bîranîn. Artêşa Iraqê û hêzên Pêşmerge yên girêdayî Hikûmeta Başûrê Kurdistanê demeke kurt berî destpêkirina şer ji herêmê vekişiyan û bi hezaran sivîl bê parastin hiştin. Êrîşa DAIŞ'ê ne tenê leşgerî bû, ew operasyoneke tunekirinê bû. Ji civaka Êzidî re hat gotin, bibe misilman an bimire. Jin bi awayekî sîstematîk rastî destdirêjî û koletiyê hatin. Bi hezaran Êzidî hewl dan ber bi çiyayên Şengalê birevin. Lê belê ew bi rojan li ser çiyê bê xwarin, av û alîkariyên bijîşkî asê man. Birçîbûn, tîbûn û germahî bû sedema mirina bi sedan kesan. Ev êrîş bû yek ji trawmayên herî mezin ji bo civaka Êzidî, di heman demê de destpêka têgeha parastina xwe nîşan da. Hêzên YPG, YPJ û HPG di paşxistina êrîşan de roleke girîng lîstin. Di navbera 9 û 13 Tebaxa 2014an ew gihiştin Çiyayê Şengalê û ji bo sivîlan korîdorek mirovî ava kirin. Derketina holê ya şervanên jin ne tenê di warê leşgerî de lê di warê îdeolojîk de jî veguherînek aniye. Jin êdî ne tenê li dû zindîmayînê bûn lê di heman demê de bûn damezrînerên xweparastinê. Vê pêvajoyê rê li ber avakirina yekîneyên jinên Şengalê vekir. Di 13 Mijdara 2015 navenda bajarê Şengalê bi tevahî ji DAIŞ'ê hat rizgarkirin. Lê belê piştî rizgarkirina fîzîkî, herêm hewce bû ku ji hêla psîkolojîk, civakî û çandî ve ji nû ve were avakirin. YBŞ'ê û YJŞ'ê li ser erdê bi bandor bûn. Bi damezrandina fermî ya Yekîneyên Jinên Şengalê di 2016 de parastina jinan hat sazûmankirin. Jin êdî ne tenê kesayetên koçekan hildigirin bûn, ew bûn hilgirên edalet, bîranîn û ji nû ve avakirinê. Meclisa Xweseriya Demokratîk a Şengalê di sala 2017 de hat avakirin. Modela xwe rêveberiyê ya Tevgera Azadiya Kurd li vê de jî hat bicihkirin. Her çendî avahiya fîzîkî ya DAIŞ'ê hilweşiya jî bi hezaran Êzidî winda mane. Li welatên wekî Almanya, Fransa û Iraqê li dijî endamên DAIŞ'ê doz hatine vekirin. Konferansa Ronakbîriyê ku di meha Tîrmehê de li Şengalê bi dirûşmeya Banga ji bo Aştî û Civaka Demokratîk bersiva ji bo fermana 73an hat lidarxistin. Careke din îradeya siyasî ya jinan nîşan da. 10 salên borî li Şengalê ne tenê dîroka gelê ku bi qirkirinê rûbirû maye, lê di heman demê de dîroka têkoşîna jinan ji bo jinûve avakirina jiyana xwe ye.